لترکیه روژeva yekemîn êdî vequlupiye ser hilbijartinên şaredariyê. Pirên partiyên siyasî namzedên xwe eşkere kirin û beyannameya xwe veguhasin hilbijarên xwe. Partiya Demokratîk a Gelan jî çend roj berê beyannameya hilbijartinê eşkere kir. Li pêşiya HDP hê jî gefên kayûmê radweste. Piştî hilbijartinê wê çi bibe? Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Sezai Temelli ji bo dengê Amerîka ev pirsana nîrxand. 31 Mart yerel seçimleri. Hilbijardina Sîwekî adarê ji aliyê Tirkî ve hilbijardina gelek kirê diyar dike. û neşin evê bi tenê wek hilbijardinek şaredarî, hilbijardinek herêmî binirxînin. Li Tirkiyê ji bo têkoşîna demokrasiyê dîrokek giring e. Em jî xebatên xwe bi vê perspektîvê fireh didin û li ser disekinin. Ji bo demokrasiyê Tirkiyê ji bo aştiya Tirkiyê me înîsyatîv girt û barek dane ser milê xwe. HDP di beyannameya xwe da bi kirtlêdan li ser çi disekine? Di vî alî da hevserokê HDP Sezai Temelli beyannameya HDP wiha çîrove kir. Armanca me ew ku modîlek wiha saz bikin ji xwe me ev modîl pêşkeş kir. Dixwaza me berê her tiştî demokrasî bejdar bûye. Demokrasiya binî ya nav civakî ye. Dîsa demokrasiya herêmî şertê xwe seriya rêveberiya herêmî ya Ewropayê dixwazin bikin deselat. Me di beyannama xwe da diyar kir û em ê di vê warî de jî gava bavêjîn. Serokkomarên Tirkiye û serokê AKP Recep Tayyip Erdoğan gotibû heke HDP li gorî profilê berê endam derxîne em ê cardin kayın bavêjin. Kayûn heweseke rejima totalîter ev qisên ku tên kirin Tirkiyê dike nav şidantiyekê. Hem aliyê qanûnî de û hem ji aliyê siyasî de pêkan nîne. Ev qisên kayûmê qisên desalatê ye ku êdî nikare siyasetê biyafirîne. Qisên wan e bi xwe tevlî hev bûne. HDP di vê hilbijardinê da giranî daye ciyê kayûma. Armanc ew e ku ji destê kayûma şaredariyê rizgar bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.